Qur'ana pîroz soza Xwedê ye. Delîlê wê ya pir zêde ne. Van delîla de yekî ji we re bibêjim. Qur'anê de Xwedê Teala divê me çiyan bona girtina zelzela erdê afirandiye. Ayata Qur'anê de Xwedê aha kerem dike, Şerê şîtîn xispartê Xwedê dikim. Me di erdê de çiyayên mehkem çêkirin da ku erd xipê bigire û neheje. Sûreyê Enbiya ayat 39. Îroj meriyê bîlîmê eyne xebera ayata Qur'anê divê bi çiyan erdê mehkem digirin naylin zelzele bi erdê rave. Tişteke meriyê bîlîmê îro keşif dikin li Qur'ana me pîroz 1400 sal beriya wê ji me re bêje eva tê çi manê. Ji mana wê ya ew e kî Qur'ana pîroz tu cara nave soza însan e. Çunkî 1400 sal beriya wê ya mirovên Erebîstanê bilîmê re nedişuxilîn kî bi tişta ki îro ancax tê keşifkirinê bi ewna lê haj hebûna. Xwe zatî mirovên wî çaxî bilîmê re bişuxiliyananc rada bilîmê wî çaxî nikaro bigihêşta rastîke aha. Evna gi me re isa nîşan didin kî Qur'an bi soza zatekî ser her tiştî re ne, ew zata bi Rebbê alemê Xwedê Teala ye.